Dema xweş be şopînerên delal bi xelekeke nû ji bernameya pêşbirka rojiyê îro jî em bi hev re ne. Îro jî me berê xwe daye bajarê Girkêlegê em ê bi hev re derbasî kolanên Girkêlegê bibin û em ê pirsan ji we bikin. Şopînerên delal lê destpêkê di vî bernameya xwe de em heştê Adarê li hemû jinên cîhanê pîroz dikin, li hemû şervanên YPJ'ê em pîroz dikin, li Rêberê Mirovahiyetê Rêber Apo em pîroz dikin, em ji bîra nekin em li hemî ekîpa Star FM pîroz dikin. Niha jî em dest bi bernameya xwe li kolanên Girkêlegê dest pê bikin, şopînerên delal bi me re bin ji bo hûn îro nas bikin wê kî bi me re bi ser bikeve. Belê şopînerên delal min gel dayikekê ne em bi hev re wê nas bikin. Merheba. Ehle û sehla. Tu çawa yî? Sax bî Rebî. Hûn çawa ne? Sax bî. Em te nas bikin? Ez hevala Nîhayet im. Li cina jinê ya bajarê Girkêlekê. Ser her du çavan. Beriya ku em pirsa xweş te bikin, destpêkê em heştê Adarê li te pîroz dikin û li hemû jinên cîhanê pîroz dikin. Ez jî heştê Adarê li we pîroz dikim û li qenata Radyo Star pîroz dikim, li hemû jinê cîhanê pîroz dikim, li karkerê Kurdistanê pîroz dikim, li jinê çeperê şer de pîroz dikim, li dayikê şehîda tevayî pîroz dikim û jinê ku kerkar pîroz dikim û ez li jinê li her çar parçê Kurdistanê jinê tekoşer pîroz dikim. Belê. Em nas bikin hazirtiyê wey heştê Adarê çi bûn îsal we çi kir? Weke bajarê Girkêlegê hazirtiyê me yê heştê Adarê me xemlana bajêr kar anî û em çûne ziyaretê malbatê yê dayikê zarokê we esîr ê li cem dijmina. Em çûn ziyaretê dayika jî me kirin û wekî dî em hê jî em hazirtiyê dikin gorî demê meş û civîn û ewna tên darxistin. Belê. Te jî ji xwe re hazir kiriye kiras û xeftan? A ji bo heştê Adarê a me hazir kiriye. Xweşikbûnan jina bi hemû bi rengekî bin, hemû kiras û xeftanan xwe kin, cilê kurdî bin. Erê ekî de ev turasê me ye û ev rêxistina me ya kurda ye û ev cejna jinê ye. Em jinê cîhanê hemû di wê rojê de em dibêjine wa derkevin û xwe bidine xuyakirin û em bêjin ji dijmin re jî em hene û em ê her hebin. Belê. Em pirsa xwe bikin ji te. Pirsa me dibêje xwediyê gotina jin jiyan azadî kî bû? Rêber Apo bû. Belê gereke her kes nas bike, her jinek gereke vê gotinê nas bike û zanibin xwediyê gotina jin jiyan Rêber Apo ye. Pîroz be. Sax be Rebî. Belê careke din em heştê Adarê li te pîroz dikin û em jî em ê diyariya heştê Adarê bidine te. Û ez jî li we pîroz dikim. Kêfxweş be. Saeta we xweş. Kerem bik. Spas. Pîroz be. Sax be. Merhaba. Ehlen ser çava. Tu çawa yî? Baş im spas. Em te nas bikin? Îman im ji bajarê Rimêlan im. Ser çava Îman. Îman destpêkê em heştê Adarê li te pîroz dikim. Wey spas, ez jî li we pîroz dikim. Bi taybetî di serî de ez Rêber Apo pîroz dikim û ez heştê Adarê li tevayê jinên cîhanê ez pîroz dikim. Ez pirsa xwe ji te bikim. Pirsa me dibêje heştê Adarê di Netewê Yekbûyî de kengî hate qebûlkirin? Di kîjan salê de bû? Ez dibêjim sala 1977 de fermî hate elankirin. Pîroz be, gerek e hûn nas bikin. Ev roj roja me ye. Belê. Ji ber ku te îro xwe sor kiribû, me dixwest gula me, diyariya me ji te ew jî sor be. Çavê spas. Kerem bike. Kêfxweş bûn careke din pîroz be. Çavê serkeftin ji we re. Spas. Belê şopînerên delal niha jî jineke ciwan yeke dîn li gel me ye em pirsa xwe jê bikin destpêkê em wê nas bikin merheba. Ehlen ser çava. Tu çawa yî? Spas im tu sax. Em te nas bikin? Ez Îman im ji bajarê Girkêlegê me. Belê. Îman, em destpêkê heştê Adarê li te pîroz dikin. Ji bo heştê Adarê te çi hazirtiya xwe kirine? Tamam, destpêkê de em heştê Adarê Rêber Apo pîroz dikin û dayikê şehîda û hemû hevalê me yê çeperê şer de û hemû cinê cîhanê hemû pîroz dikin. Em wek jin me bajarê xwe hemû xemiland û me haziriyê xwe jêr kirina, me kiras xiftanê xwe hazir kirine ji ber heştê Adarê heke meş bê tiştek hebe em xwe hazir dikin jê re. Belê gereke her kes kiras xiftanê xwe bike. Belê. Ez pirsa xwe ji te bikim. Gereke îro tu bi ser kevê ji bo em jî diyariya heştê Adarê bidin te jî. Pirsa me dibêje, YPJ di kîjan salê de hate avakirin? Çarê heyva Nîsanê 2013 bû. Belê. Pîroz be tu bi me re bi ser ket. Em diyariya heştê Adarê bidin te. Kerem ke. Pîroz be careke din. Kêfxweş bûn. Belê şopînerên delal niha jî jineke ciwan li gel me ye em pirsa xwe jê bikin. Merheba. Ser çava. Tu çawa yî? Baş im sax bî çawa yî? Sax bê. Em te nas bikin? Ez Sîlva me ji bajarê Girkêlegê me. Ser çava Sîlva. Sîlva destpêkê em heştê Adarê li te pîroz dikin. Gelek spas. Ez jî heştê Adarê li tevahî jinê Rojava û Rojhilat û her derî pîroz dikim. Belê. Ez pirsa xwe ji te bikim niha. Pirsa min dibêje gora Mem û Zîn li ku derê dikeve? Gerek e tu bi ser kevê ji ber ku diyariyên me hemiyê heştê Adarê ne. Bakur. Belê. Pîroz be tu mer bi ser ketî. Berê diyariya me ya yekemîn ji heştê Adarê ji te re be. Gelek spas. Pîroz be. Sax bê gelek spas. Merhaba. Ser çava ehle ser. Tu çawa yî? Baş im spas. Em te nas bikin? Sax bê. Ez Zînê me ji Elwankê me ji gundê Elwankê me. Tu hatiye vê derê sûkê yan karê te hebû li vê derê? Wele ne karê min hebû. Belê. Em destpêkê heştê Adarê li te pîroz dikin. Spas. Ez ji li hemû jinên cîhanê pîroz dikim, serokatî pîroz dikim, hemû hevalê me pîroz dikim. Ser çawa. Ez pirsa xwe ji te bikim. Ger te bersiv da em ê diyariya heştê Adarê wê şansê te bê îro. Pirsa me dibêje hunermenda jin Eyşe Şan ji ku derê ye? Ji Bakur, Amed. Ekîdî. A. Belê pîroz be. Careke din ez ji Adarê li te pîroz be. Em diyariya xwe bidin te. Kerem ke. Spas. Kêfxweş bûn. Spas em jî kêfxweş bûn. Spas. Belê şopînerên delal niha jî em li kolanên Girkêlegê ne. Niha jî jinan dest bi xemlandinê kiriye. Niha jî jineke ciwan gel me ye. Em pirsa xwe jê bikin lê destpêkê em wê nas bikin. Merheba. Ser çava. Tu çawa yî? Sax bî çawa yî? Sax bî. Em te nas bikin? Ez Nêrgiz im ji bajarê Girkêlegê. Ser çava Nêrgiz. Sax bî. Nêrgiz we dest bi xemlandinê kiriye. Destpêkê em heştê Adarê li te pîroz dikin. Sabê em jî heştê Adarê li tevahî jinên cîhanê em pîroz dikin û bi taybet li Rêber Apo em pîroz dikin. Erê em jî niha bajar dixemilênin, em hazirtî heştê Adarê dikin, em bi cil û bergên kurdî, bi şahiyan. Em pirsa xwe ji te bikin. Xwediyê gotina jin jiyan e kî bû? Belê xwediya gotina jin jiyana azadî Rêber Abdullah Ocalan e. Belê. Pîroz be tu bi me re bi ser ket. Berê diyariya heştê Adarê jî ji me be. Pîroz be careke din. Sax be spas li we tevahî pîroz be. Sax be. Kêfxweş bûn. Spas. Pîroz be. Spasiya we dikim. Sax be. Belê şopînerên delal niha jî em gel endameke asayîşê ne hem li ser karê xwe ye jî lê em ê heştê adarê lê jî pîroz bikin. Merheba. Li ser çavan. Çawa yî? Baş im. Em heştê adarê li te pîroz dikin. Em li hemûyan pîroz dikin. Endamê asayîşê her kesî pîroz dikin. Belê em jî li te pîroz dikin. Diyariya me wê ji we re jî bê, ji asayîşê re jî bê. Kêfxweş bûn, serkeftinê ji karê we re dixwazin. Şopînerên delal, li vê dirêjî em digihijin dawiya xeleka xwe yê bernameya Pêşbirka Rojiyê li bajarê Girkêlegê. Di dawiya xeleka xwe de jî em heştê Adarê li hemû jinên cîhanê pîroz dikin, li Rêberê Mirovahiyetê jî em pîroz dikin. Em bi hêvî ne rojeke xweş li ser hemî jinan de derbas be.